مجارێکی din min biçe niha li wê dirê şer li ber deriyê hêzên girêdayî dewleta Tirkiye xwe sorkirine dor li min biçe girtine çek û cebilxanetîne wê dirê bicî dikin armanca Heteşê cuda ye derdê dewleta Tirkiye û çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye jî cuda ye henkî rêveberiya xwe ser ava biye vir ve derdê dewleta Tirkiye ew e vê pergala heyî bi temamî hilweşîne tiştekî aydê Kurd û Kurdistanê li holê nehêle ji bo vê yekê ew qas çek cebilxane ew qasa pere ew qasa mal û milkê gelê xwe xist xizmeta çeteyan sırf ji bo hilweşandina pergala heyî ya li Rojavayê Kurdistanê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li tu derekî cîhanê tiştekî aydê Kurda dibe li ser rûyê erdê nemîne ev armanca dewleta Tirkiye li Bakur jî naxwaze li Japonya jî naxwaze wê rojê min ji we re çêk pêşkêş kiribû hin Japon kirîbûn bi wan êriş dabûkirin li hember Komeleyê Kurdan ji bo qursên kurmancî neyne dest pê kirin li Ewropayê jî aynen wisa ye hevalê dara çi dipirse dibêje qesede bêdenge çete nêzê Şamê bûne çete gav bi gav pêş dikevin lêbelê li Rojavayê Kurdistanê qesede çima bêdeng xuya dike çima nakeve nava hereketê Ehmed bersiva te heye Na qesebe de va nesekine beden jî nesekine niha hinekî şer tiştekî hêsanî heva yani mesela lêbinerin Türkiye ev çend roje aliyê min bicê êrişeke giran dike ev çeteyê wana niha mesela Heteşê çûye aliyê Hamayê şer dike lê çeteyên Türkiye hemû hêza xwe dora min bicê komkirine û dixwazin pêşê min bicê dest bixin û wê derê ji derbasî rojhilatê Firatê bibin berê piştaşî berê xwe bidin Reqayê berê xwe bidin Kobanê bi taybetî ji Kobanê aliyê Cerablusê wê wextê dixwazin lê vê gavê wê derê berxwedanek heye şerrek heye û car caran ser nakevin derbeya dixwin vedikişin ji ber wê yekê êdî ev navûçe Türkiye bi hêla hewayî müdaxale dike yani evaya ev aliyê dinê dîsa aliyê deyra zorê vê gavê wê aliyê em bêjin dîsa mümkün e hem Heteşe wê derê bicî bibe Heteşe wê derê nesekine wê derê bicî bibe dîsa Daeş wê derê hêza xwe rabike aliyê deyra zorê ve ji gelek em bêjin alîgirê wan hene dixwazin wê aliyê em bêjin êriş bikin wê alî jî vê gavê Heteşe tedbîrê dikire vê gavê dîsa tiştekî girîng dike aniha milletê me tê qetil kirin ji bo em bêjin sed hezaran însan wê derê derxistin hanîn û ji bo vê jî em bêjin hewl didin karxebatan dikin yani her tişt tenê bi çek û silaha nabe aniha Heteşe eger li hem li Helebê nikare êrişî Kurda bike evaya bi sayê hêza vê tevgerê eger roj bê mecbûr be jî her tiştî bike jî dike jî yani ez dibêjim qey meseleya rêya sêyemî jî heye hevalno divê em bizanibin ku ev şer ne şerê me ye şer tê firotin şer empozê me tê kir li ser me tê ferskirin li ser me Kurda em nikarin bikevin nava şerekî ku ne aydê me ye em çi dikin weke xeta sêyemîn em tenê xwe diparêzin wextê ku merû bikeve nava şerê xelkê destê mirovan qels dibe ama çi ye li dêre zorê weke numune wê rojê şêniyên heft gundan gazî qesedê kirin gotin werin em ditirsin ku Heteşê çeteyên dewleta Tirkiye werin vê derê dagir bikin hêzên rejîmê vedikişin qesede çi kir li ser daxwaza gelê ew gundan çûn kontrol xistin destê xwe dibe merûv hêdî hêdî bi plan proje tevgere yani xeta sêmin pir mühim e merûv alî negire vê gavê çünkü ew ber bê Şamê ve diçin ber bê Helebê ve diçin ew problema wan e ama sibê dûspê ji bîr nekin wextê ku Rûsya bi balafirê xwe bi hezaran bombeyê xwe wextê hat Hama Humus Heleb hemî İdlib ser û bin kir wê demê tu çi dibêjî divê merûv nekeve nava şer me got xet li gorî xeta sêyemîn xelk şer difiroşe te tu nakirî tu dibêjî na şer ne şerê min e şerê me hat sekinî ez ê li ber xwe bidim Heteşe çima qesedê nagire hemberî xwe nevêre mesele ew e kerem ke yek jî niha em dijminê herî giring em ji bîr dikin Heteşe û dîsa ev bêjin ev çeteyên dewleta Tirkiye hemû bi vê avayî êriş dikin bi destekariya Tirkiye wana em bêjin ketin rê lê Tirkiye bi çi armancî vê dike dixwaze wana êrişî Kurdan bikin statûya Kurdan wê ra bikin yani ev gav tenê îro çend roja jî nîne hena Heteşe wê derê bicî be carê bê ser sinûrê Kurda başûr aliyê dinê çi bike dîsa opozisyonê çi bike her wa eger evana ser nekevin Türkiye xwe biryar daye berê xwe digot em êriş bikin Türkiye
ایروس به دبک و دیسا ایریشه بکش جبر کو اف شانس ترکیه یا داوینه پشتی به امبیژن دا اصلا نام نتوی دا مسئله که نام نتوی یکتیا نتوان دا ور امبیژن نقاش بکن ایدی کرده دناوان جیبنان دا بجی بگرن اف ستاتیو کرده ایدی هاتیا قبول کرن ایبون عالیه که مسئله که سر مسئله سیاست ایدی ترکیه نکاره ایریش بکه که ترکیه آنها اگر به دست وان چتای نبره خو ایریش بکه هم سر ارده هم جه هوایی جبرویه که هزی یپگی ویگا به حریمن هی بپارێزن دژمن vê derê dûr bigirin evaya serkeftineke herî mezin e carna vekişîn pêleke piçûk e ama ji bo jeostratejîk gelek gavên mezin in carnak bêdengî carna sekinandin bile qezenceke mezin e yani ne ku sekinê jî tedbirê xwe digire herêmê xwe xurt dike dasta diplomatik de gelek têkiliyan dimeşîne و مثلا ها 100,000 انسان درخستن تنه بهزان چکان بو نا دیپلوماسیان نام نتوی او هفدیتین نام نتوی چته دانه در سکناندن ترکیه دانه سکناندن ترکیه مخابن yani düşmeni kurda sondxariye işareteki heye ku Rusya zırnık kıymeti nade devlete Türkiye hevalbendiya Rusya u Türkiye tune tene Türkiye bi kartinin peri milleti Türkiye ji xwara digirin dixin xizmeta xwe hem rejim hem Rusya li pêşketina çetiyan dinêrin li helwesta devleta Türkiye dinêrin ka Türkiye heta ku dikare bikeve nava suç Türkiye bi kîjan heqî bi kîjan biryara parlamentoyê ketiye nava axa Sûriye piştgirî dide wan kesên ku dagirdikin ya jî bi xwe ketiye nava hereketa dagirkirinê ev diqada navnetewî de li gorî qanûnê netewîyek bî sûç e dewletekî wisa bi hêsanî nikare bikeve nava axa dewletekî din çi dibe bila bibe bi kîjan armancî dikeve ka dewleta Tirkiye digot Daeş heye em li hember Daişê tê dikoşin mücadele dikin bi vê armancê ez ketime Azazê Mer'ayê Cerablusê bi armanca Daişê ket Babê niha bi kîjan armancî li wê derê ye bi armanca piştgirî bide muxalefeta çete al hember rejime yani hemî sûç e Rusya piştî wextekî biryareki bide ji ber ku niha evana êdî gihîştin sînorê Sûriyê jî yani Rusyayê jî yani ew baragehê Rusyayê jî êdî di nav xeterê de Aliyê Laspêyê yan jî Tartusê êdî nêzî wan sînora bûne gavak wana wan çiyayan da herêmê çiyayîn ew derana gavak wan dira bicî bibin bi tenê çekan bu şerrekê em bêjin normal nikarin wana derxînin û ji ber wê piştî wextekî yani Rusya biryarê bide an terk bike an jî hêza xwe mezin bike yani li vir Rusya İran Hizbullah rejima Sûriyê ez barim yê carek din rewşê binirxînin bidin berçava û gorî wê bikevin biryareke nû bidin mümkün e rojava ber çavê Rusyayê zêdetir qîmet bû çünkü rojava yani niha gelek diplomasî yani Rusya'ya remeşand got navbera me Esed çê bike niha Rusya evdît yani siyaseta navnetewî de eger xwe prensîp bî eger bikar bi axa xwe weratê xwe biparêzî û siyaseta te jî bawayekî îstiqrar tev bigere herkes vê bîne gorî wê jî vê din berçava niha bi wê nevî mesela baragehê Rusyayê ew ê henin herêmên rojava henin dibe ku em bêjin wana hêzdar bike û wê derê hemberî Daişê heta operasyona pêk bîne û dîsa ji bo statûya rojava jî hin şert û mercan qebûl bike alternatîfa Esed Kurdin hêjî alternatîfa Esed Kurdin Esed eger statûya Kurda qebûl bike Sûriye qebûl bike ew hêzê wê herêmê qebûl bikin bi tev bigerin dikarin dîsa gavê mezin biavêjin û vê avayî em bêjin pozisyona rojava zêdetir xurt biye niha ya girîng mesela Kurd dikarin gaveke mezin biavêjin mesela wan rojanê bafîl telefonê got eger êrişek hember rojava be dijwariyek hebe em piştgiriya rojava dikin em ê bidin divê evaya Birêz Mesûd Barzanî jî bêje eger îro em qala netewa parastina netewa Kurd dikin hemberî wan hemû xetereyan eger em qala yekîtiya Kurdan dikin eger em bixwazin dijminê me poşman bibin berî ku derkevin cepheyê hin tiştê din hene em bikin gereka vê gavê hemû serwerên Kurda bê siyaset wekî din em bêjin dijî hevdune siyaseta wan cuda ye xerîteya wan cuda ye fikra wan cuda ye tên ba hevdu sûcdar dikin ev normal e cêrangiya netewekî ye ama îro gereka oldarê Kurdan ew ê sosyalîst ew ê ateîst ew ê netewperwer ew ê anarşîst kîjan enî dibe birabe îro em çi bikin em dikarin li ser axa xwe bikin nasnameya xwe fikriyata xwe em dikarin li ser axa xwe pêş bixin